Silav gelê qutabiyan. Em di wana xwe evrike dest bikin timamkirina pişka duê ji bendê nehê ku babetê me evrike erkê karebayî ye. Erkê karebayî çi ye gelê qutabiyan? Bijîtin hêza rakêşana elektronan li ser katodî û hêza paldana elektronan li ser anodî dibêjinê erkê karebayî ku bi yekeya volt dihête derbirîn kirin. Û volt çi ye gelê qutabiyan? Volt wiza veşartî anku matewizê nîşan dide di bo her yekeyeka Bargeyî û tezoya karebê ji gelê qutabiyan ku ji encamê xanên karo kîmyayî me got me tezoyên karebê peyda dibîtin. Belê tezoya karebê çi ye? Li vîna elektrona ye ku bi yeka ampêr derbirîn jê tête kirin. Gelê qutabiyan, li virê me babetê erkê cemserê heye. Aya erkê cemser çi ye? Cudahî di erkê de di navbera cemserekî û gêra wî de em bêjinê erkê Cemser. Bi calverî gelê xutabiyan me erkê cemserî me hey. Erkê lêkirdinê û erkê oksanê. Erkê lêkirdinê çê gelê xutabiyan heza nîv karlêkê bo rodanê wek nîv karlêkeka lêkirdinewê di xaneyeka karo kîmyayî de em dê bîjinê erkê lêkirdinewe. Belê di pertoka hewa de gelê xutabiyan em piştbestinê bi tenê dêxîne ser erkê lêkirdinewe anku em piştbestinê naxîne ser erkê oksanê. Gelê xutabiyan, bo pîvana erkê karebayê her xaneyekê ku dibîte cidahiya erkî di nav xaneyeka voltaya timam ku bi sanayî dihête pîvan û dibîte koyê anku komkirina erkên du cemserên du nîv karlêkan. Belê gelê xutabiyan, em neçin êkser erkê cemserekî bi tenê bi xwe bipîvîn ku bi rêka amîrê voltmîterê. Çigî di şiyan de nîne veguhastina elektronan rûy didet heta ku anod û kathod pêkve nehêne Girê dan, da ku bazineyeka timam pêk bînin. Anku bi rêka amîrê voltmîterî gelê qutabiyan em neşîn erkê anodî bi tenê bizanîn yan erkê katodî bi tenê bizanîn. Divêt anod û katod her du pêkve di girêdayî bin da bazineya karebayî timam bîtin. Demê bazineya karebayî timam bîtin dê li vîna elektronan dest pê diket ji cemserê anodî bo katodî, dişnîka em dê şîn bi xwe erkê xaneyê bi rêka amîrê voltmîterî destnîşan keyn. Gelê qutabiyan, em dê li vê re rûnkirinekê ser erkê xanê bi hewe diyar keyn. Gelê qutabiyan, erkê xanê em dê bi rêka amîrekî me got em dê bi xwe destnîşan keyn ku em bijînê voltmîter ku voltmîter jî du me ciyawaziya erkê di navbera her du cemseran de da bo me destnîşan ket. Çikî me got erkê xanê anku erkê cemserî hêza paldana elektronê ji anodê û hêza rakêşana elektronê anku ya rakêşana elektronê Layê katodî. Demê ev li vî nedikefte elektronan, di vê têla geyner de gelê qutabiyan dume tezoyê karebê peyda bît û ev amîrê voltmîterê dume erkê xanê destnîşan kir. Belê wekî me berî nûke gotî gelê qutabiyan, em neşin erkê cemserekî tenê destnîşan bikeyn. Anku bizanîn bi rêka voltmîterî ka aya erkê zêdênî bi tenê dê bîte çend yan erkê misî bi tenê dê bîte Çend? Çikî bo ji gelê qutabiyan. Heger em cemserê misî cida keyn, virê li vîna elektronan nabît, em neşê bi rêka amîrê voltmîterî bi xwe erkê zêtênî bizanîn. Yan eger em cemserê zêtênî jê vekeyn, li vîna elektronan nabîtin ku em do bişên bi rêka amîrê voltmîterê erkê misî destnîşan bikin. Anku pêdivî ye cemserê anod û katod her du pêkve di girêdayî bin do em bişên erkê xanê bi xwe destnîşan bikin. Baş e gelê qutabiyan, aya em çawa şiyayne Bi xwe erkê her cemserekî destnîşan bikin. Ew jî li virê me cemserekî heye em bijinê cemserê haydrocînê pîvaneyî ku pêk dîtin ji boryeka şîşey têleka platînî digel parçeka platîniyê reş yê di nav vê têlê de û ev şîşe tête pirkirin ji gaza haydrocînî li jêr pesana êk atmosfer nav gêraweyekî de ku xesiya ayonê haydrocînî tê de hebîtin êk molarîtî di barê pîvaneyî de. Gelê qutabiyan erkê vî cemserî yê hatiye destnîşankirin dibîte sifir. Eger em erkê vî cemserî bizanîn gelê qutabiyan em dê şên pirêka vî cemserê haydrocînê pîvanê erkê her cemserekê dîtir bizanîn. Çikî erkê wî sifir e. Eger em bên bo nimûne bi xwe cemserê haydrocînê pîvanê ye. Eger em bi xwe girê bideyn cemserê zînkî ve gelê qutabiyan. Demê li vîna elektrona peyda dibîtin ji anodê bo katodê û ev amîrê voltmîterî bo me wî erkî destnîşan diket. Ew erkê di vî amîrê voltmîterî de bo me têde destnîşankirin, dibîte erkê wî cemserî evê hatiye girêdan cemserê haydrocînî ve. Çimkî erkê cemserê haydrocînî sifir e. Ew erkê li vêrê derkevî dibîte yê wî cemserî evê digel cemserê haydrocînî ve hatiye girêdan. Yan jî bo nimûne heger me vêd erkê cemserê misî bizanîn, em dê cemserê misî girê deyn bi cemserê haydrocînê pîvaneyî ve. Ew erkê amîrê voltmîterê de bi me destnîşan ke dibîte erkê cemserê misî. Çikî boç cemserê haydrocînê pîvaneyî gelê qutabiyan erkê wî em dizanîn çend e? Sifir e. Ramana wê ew e ew erkê di amîrê voltmîterî de bi me bête destnîşankirin, dî bite erkê cemserê misî. Vî şêweyê gelê qutabiyan em dê şên erkê her cemserekî bizanîn ew jî bi rêka bikarînana cemserê haydrocînî yê pîvanê ku erkê wî hatiye destnîşankirin dibîte sifir volt. Gelê qutabiyan. Erê em çawa çên erkê xaneyekê bi xwe destnîşan bikê. Li vêrî jî me yasayeke heye, yasa me çi dibêjît gelê qutabiyan? Erkê pîvanê xanê yeksan e bi erkê lêkirdina katodî jê biçît erkê lêkirdina anodî. Rast e li anodî oksandin rî det. Belê ev sal ba me dana vêrî gelê qutabiyan dê vê lêkirdinê bi me kete oksan çikî li anodî oksan rî detin. Gelê qutabiyan erkê her cemsereyekî Ka erkê oksanoyî çend e, erkê lêkirdinoyî bi heman jimare bes bi pêçewaneyî îşaretî. Anku heger tuxmekî bo nimûne erkê wî muceb yê oksanê muceb êk bît erkê lêkirdinoyî dibîte salib êk volt. Anku em şên bi xwe erkê her xaneyekê peyrewa vê yasayê bikeyn bi xwe şên bi rêka vê yasayê bi xwe dest nîşan bikeyn. Eva me gotî gelê qutabiyan erkê xanê yeksan e, Erkê lêkirina katodî jê biçît erkê lêkirdina anodî. Belê li vêrê gelê qutabiyan me çend têbîniyek jî kêt heyîn ser erkê her cemsereyekî yan jî erkê karebayî bo her tuxmekî yan ayonekî. Gelê qutabiyan sebaret kanza her çend erkê lêkirdina wî salibeka mezin bît ew kanza dê çalaktir bît. Çikî çend erkê lêkirdinê salibeka mezin bît beramberî wî dibîte Erkekî oksanê mucebê mezin bi vî şêwey dê ev kanzaye dê çalak bîtin. Û sebaret ne kanzan gelê qutabiyan, her çend erkê lêkirdina wê mucebeka mezin bît ew ne kanzaye dê çalak bîtin. Çikî beramberî wê dibîte salibeka mezin bo erkê oksanê. Gelê qutabiyan, em dê çawa zên aya di xaneyeka karokîmyayî de aya karlêkawiya oksan û lêkirdinê xweyekî ye yan Ne xweyekî ye. Ew jî dil ser bihayê erkê xanê mît ku îşaretayê di me destnîşan ket ka ya ev karlêka oksano lêkirdinê dê xweyekî bît an jî ne xweyekî bît. Gelê qutabiyan, eger erkê pîvaneyî yê xanekê bi jimareka mucebî derket ramana wê ew e ev corê karlêka oksano lêkirdinê Dibîte xweyekî ye. Belê eger erkê pîvaneyê xanê bi îşaretekê sale bo me derket gelê qutabiyan ramana wê ew e, ev corê karlêka oksan û lêkirdinê ne xweyekî ye. Ku xaneyên kar û kîmyayî anku xaneyên voltayî gelê qutabiyan Ku me ku berî nûke bo hewe gotibû, karlêkê divêt oksîjen û lêkirinê xweyekî ne. Anku da ku em xaneyeka voltayî çêkeyn pêdiviye erkê pîvaneyê xanê bi jimareka mucebî bi derkevîtin. Gelê qutabiyan, pirsyarên erkê pîvaneyê di xanê de demê em destnîşan dikeyn, di pirsyarê de bo me destnîşan naket ka aya kîj cemser anod e kîj kathod e. Aya em di çaşên bi xwe destnîşan keyn ka kîj cemser dibîte anod kîj cemser dibîte Kathod. Li vêrê jî gelê qutabiyan me sê têbîniyê teyîn. Evan têbîniya jî pêdiviyê em li dîfik de biçîn ku nabî têbîniyekî beyne berî ya dîtir. Têbîniya yekê çi dibêjît gelê qutabiyan? Bijît eger pirsyarê de karlêka oksano lêkirdinê da me. Em dê şên bi rêka vê karlêka oksano lêkirdinê bi xwe zanîn ka aya kîj cemserî dibîte anod û kîj cemser dibîte Kathod, yan jî eger di pirsyarê de gelê qutabiyan hêmakariya xanê dabîte me. Bo nimûne gelê qutabiyan karlêkek ya xaneyekê da me. Zn komkirinî CO muceb du dîbite Zn muceb du komkirinî CO. Yan jî hêmakariya xanê da me gelê qutabiyan. Em dê çawa şên zan kîj cemser dê bîte anod kîj dê bîte kathod. Heger karlêka oksano lêkirdinê ya xanê da me. Em dê bi xwe jimarêt oksana berawird keyn. Zêtên li vêrê sifir bo muceb do anku li vêrê oksana rî day. Bo zêtênê ramana wê ew e, ew cemserê oksan ser rî det ew dê bîte anod. Yê dîtir gelê qutabiyan sê û muceb doyê bo sifir anku çilê hat kêm bo anku lêkirdin ser rî da. Madem lêkirdin di serî de gelê qutabiyan ew dê bite cemserê katodî. Ev eger pirsyarê de karlêka oksan û lêkirdinê da me. Belê gelê qutabiyan eger di pirsyarê de hêmakariya xanê da me. Berî nûke jî di pişkayekî de me behs kiribû. Di hêmakariya xanê de gelê qutabiyan ew nîvxana dikevte destê çepê ew herdem anod e û ewa dikevte destê rastê ew herdem dê bîte. Kathod. Ev e têbîniya yekê gelê qutabiyan di çaw şên bi xwe cemseran destnîşan keyn. Çi bi rêka karlêka oksano lêkirdinê yan jî bi rêka hêmakariya xanê. Gelê qutabiyan eger têbîniya yekê me nebû em deyîne têbîniya duê. Anku eger pirsyarê de ne karlêka oksano lêkirina xanê dabîte me û ne hêmakariya xanê dabîte me em deyîne têbîniya duê. Têbîniya me duê jî çi dibêjît gelê qutabiyan? Bêjîtin eger Di pirsyarê de ku deme me kevçikekê kanzayekê giret nav gêrawayekê ku ayonên kanzayekê dîtir tê de bîn. Yan eger pirsyarê de ku deme me depekê kanzayekê giret nav gêrawayekê de ku ayonên kanzayekê dîtir tê de bîn. Yan jî heger pirsyarê de ku deme me gêrawayek ku ayonên kanzayekê tê de bin me giret nav amanekê kanzayekê dîtir de. Li wî demî gelê qutabiyan kevçikê kanza yan depê kanza yan amanê kanzayê herdem ew dê bine. Anod û gêrawê ku ayînê kanzayekê dîtir tê de ew her dem dê bîte kathod. Ev e sebaret têbîniya duwê. Gelê qutabiyan, eger pirsyarê de ne têbîniya yekê hat ne ya duwê hat, li wî demî em dê ji nika şên têbîniya siyê bi xwe bi kar înîn. Ew jî eger pirsyarê de gelê qutabiyan du cemser dane me û erkên wan yê lêkirdinê jî dabine me. Û ne got bîte me çi karlîka oksan û lêkirdinê yan jî hêmakariya xanê yan jî wekî têbîniya duwê kevçikekî kanzayekî yan debekî kanzayekî yan amanekî kanzayekî digel gêrawekî kanzayekî dîtir eger çi ji va têbîniya nebû gelê xutabiyan li wî demê em di çaşên bi xwe cemserê anod û katodî destnîşan bikin. Em disekîne pirsyarî gelê xutabiyan. Pêdiviyê pisyarê de erkên her du cemsera bide te me, bi tenê ji bîr neken eger me cemserê haydrojînê pîvaneyê hebû ew di pirsyarê de nade te me bes divêtin hîn zanin ku erkê wî sifir e. Bes cemserê dîtir pêdiviyê pirsiyarê de erkên wan de ne hewe. Gelê qutabiyan, dê sekênî ka aya erkê lêkirdina kîj cemserî mezintir e, ew dê bîte kathod û evê erkê lêkirdina wî ya kêmtir ew dê bîte Anot, Ev e jî sebaret têbîniya siyê. Gelê qutabîn, eger em bê li vêrê bi xwe nimûnekê ser babetê erkê xanê bi xwe şîkar bikeyn. Nimûnek pertokaya de dibîjîtin eger me du cemser hebin, yekî ji cemserê asinî ye di nav gêrawê asinî de ku ayûnên asinî mucebsiyê tê de û yê dîtir jî cemserê zîvî ye di nav gêrawê zîvî de ku ayûnên Ag muceb yên tê de heyîn. Verê gelê qutabiyan tenê me têbîniya siyatê de hey ku ne hawkêşa anku karlêka oksano lêkirdinê de me ne hêmakarî ne têbîniya dê ku ew jî dep yan kevçikekê kanza yan amanekê kanzay tenê du erkên lêkirdinê di her du cemserayê dayne me. Em di çawa zanîn kîj anode kîj kathode gelê qutabiyan? Me bi têbîniya siyê de bo hewe gotibû yê erkê lêkirdinayî master ew dê bîte kathod. Vêrê erkê lêkirinayî mucebe master e ew dê bîte kathod. Yê dîtir jî erkê lêkirinayî salibe kêmtir e ew dê bîte anod. El dîv da gelê qutabiyan. Pirsiyariya gotiye me karlêka dîmahiya xanê bû me binivîse û dîv da erkê xanê destnîşan bike û diyar bike ka ev xane xoyekî ye yan ne xoyekî ye. Destpêkê gelê qutabiyan em dê nîv karlêka oksan û lêkirdinê bi xwe nivîsîn û dê jimarên elektrona yeksan keyn eger net yeksan bin û dê dîv da kom keyn da me karlêka dîmayika xanê Bête diyar kirin. Gelê qutabiyan, asin cemserê anodî ye. Anod anku oksana rîdayî. Oksan di jimara biçîk çiteya mezin çikî jimara oksanê tê de zêde dibît. Anku Fe dîbite Fe muceb sê û dê sê elektronan berze ket. Zîv kathod anku dê lêkirdin ser rîde dê berev jimara oksana kêmtir veçît anku Ag muceb dê elektronekê wergirît dê bîte AG. Gelê qutabiyan pêdivî ye jimara elektronat her du nîvkarlêkên oksan û lêkirdinê de yeksan bin bes divêrê me nîvkarlêka oksanê sê elektronê teyn û nîvkarlêka lêkirdinê êk elektron. Em dê karlêka oksanê lêkdanî êkê keyn karlêka lêkirdinê jî lêkdanî siyê keyn. Anku ya oksanê lêkdanî êk ew her dê wekî xwe mînîtin Fe dîbite Fe muceb sê komkirinî sê elektron bes ya lêkirdinê dê lêkdanî siyê bî dîbite Three AG muceb komkirinî sê elektron û dibite sê AG. Piştî me jimarên elektrona yeksan kirin gelê qutabiyan em dên her du nîv karlêka kom keyn di elektron gelêk biçin. Karlêkera pêk ve dê kom keyn anku Fe komkirinî three AG muceb û berhemî ji de dibite Fe muceb sê ku gêraweye komkirinî three AG ku ev e kanzayê serbest e. Ev e karlêka dîmayî ya vê xanê. Dîv da gelê qutabiyan pirsêriya gotî bi me erkê xanê destnîşan bike û bêje ka ev xaneya xoyekî ye an ne xoyekî ye. Erkê xanê jî gelê qutabiyan wekî me yasa berî ke behs kirî dîbite erkê lêkirdin ya kathodî jê biçît erkê lêkirdin ya anodî. Ya kathodî çend e gelê qutabiyan moceb 0.8 ye jê biçît ya anodî jî salib 0.04 e. Moceb 0.8 salib lêkdanî salib dibite moceb 0.04 encamê dê bime derkevît moceb 0.84 volt eva bime erkê xanê hate destnîşan kirin. Îşaretê erkê xanê moceb ye ramane wê ew e ku karlêka evê xanê dê ya xuyekî bîtin. Eve sebaret evê pirsiyarê. Gelê qutabiyan, verî jî me pirsiyareka dî heye ser erkê xanê. Pirsiyara me çi dibêje bijît aya em dê şên gêra wê SNNO3 by twê di nav amanekî de hilgirîn ku ew amane yê eleminyomî bîtin. Bijîtin bo me diyar bike eger em bişên pilgirîn û eger em neşên pilgirîn jî aya eger dê çi bîtin. Û di pirsiyarê jî de gelê qutabiyan erkên her du cemsera jî dayne me. Ev e me têbîniya duê de gotibû gelê qutabiyan. Demê em gêraweyekî ku ayînê di kanzayekê tê de bin keyne di nav amanekê kanzayekê dîtir de. Me têbîniya duê de gotibû herdem ev amane dê bîte anod û herdem gêrawe jî dê bîte kathod. Ku bê ku em sehkeyne erkê towan lêkirdinê gelê qutabiyan. Eger ev têbîniya nedaba me gelê qutabiyan em dal dîv Erkên lêkirdinê çîn pelê di pirsiyarê de têbîniyeka gotiye me ya gotî me gêrawê ês ên moceb doyê me kiriye di nav amanê eleminyomî de. Li verê gelê qutabiyan em dê li dîv têbîniya doyê çîn anku aman dê bîte anod û gêrawe dê bîte kathod anku eleminyom anode û gêrawe dê bîte kathod. Destpêkê gelê qutabiyan pêdivî em bên Karlêka vê xanê bi xwe diyar bikin anku binivîsîn. Anod gelê qutabiyan ku oksan dê ser rî de jimara biçik dişta mezin anku AL dîbîte AL moceb sê sê elektronên berze kirîn. Û ya katodî jî ku lêkirdin dê ser rî de ew dê jimara mezin çita biçik çêkî lêkirdinê de jimara oksanê kêm dibît gelê qutabiyan. SN moceb du dê du elektrona wergirî dibîte SN. Di van her du nîvkarlêkan de gelek qutabiyan pêdiviya jimarên elektronê di berzekirî wergirtî yeksan keyn vêrê sê ne vêrê du ne. Ango di ya yekê lêkdanî duê keyn û di nîvkarlêka duê jî dê lêkdanî siyê keyn da jimarên elektronan yeksan bin. Ya destpêkê ya oksanê lêkdanî du dibîte du AL dibîte du AL moceb sê komkirinî şeş elektron. Ya dîtir jî nîvkarlêka lêkirdinê dê lêkdanî siyê keyn dibîte sê SN moceb du komkirinî şeş elektron dibîte sê SN. Dêvda dên her du nîvkarlêka kom keyn û dê elektronan gelek bên gelê qutabiyan karlêkera pêkve dê kom keyn û dê berheman jî pêkve Kom keyn. Anku dibîte du AL komkirinî sê SN moceb du, di berhemê jî de dibîte du AL moceb sê komkirinî sê SN ku ev e kanzan e û ayon jî gêrawe ne. Dêvda gelê qutabiyan da ku em bişên bizanîn ka aya dê şên vî gêrayê di vî amanî de hilgirîn, pêdivî em erkê xanê bizanîn. Erkê xanê jî wekî berîn ke me gotî dibîte erkê pêvaneyê lêkirdin yê katodî jê biçît erkê pêvaneyê lêkirdin yê anodî. Yê katodî çend e gelê qutabiyan? Salib 0.14 jê biçît yê anodî jî salib 1.66 e. Salib 0.14 Salib lêkdanî salib dibite moceb 1.66, encamê dibe derkevîtin moceb 1.52 volt eve bo me erkê xanê hate destnîşan kirin. Gelê qutabiyan erkê xanê bo me bi çi derket mocebî. Ramana wê ew e ev karlêke xuyekî ye. Eger xuyekî bû eve dê me wê diyar ket anku dê karlêk rîdet. Eger erkê xanê moceb derket Çikî xanê di voltayî xuyekî ne. Eger muceb derket xuyekî bît ramaneyê ew e di karlêk rî det. Aya dê çi rî detin di vê karlêkê de gelê qutabiyan? Amanê eleminyomî dê heliyêt û ayonên êsînî jî dê bo nîştin çê bîtin. Anku eleminyom dê heliyêt, amanê me dê heliyêt gelê qutabiyan û êsên dê nîşîtin. Ev e jî. Nimûne gelê qutabiyan ser têbîniya duwê yê me erkê xanê de behs kirî. Gelê qutabiyan, nûke cem di destê pişka siyekên bendê nehê ku ew ji babetê xaneyên elektrolîtî ne. Hindek karlêkên oksan û lêkirdinê bi xweyekî rî nadin belku bi harîkariya tezûa karebê dişên rî bidin. Û eger wisa karebê pêdivî bû bo berhemînana karlêka oksan û lêkirdinewe bo rîdana guherîna kîmyayî di xaneka karokîmyayî de ev xane xaneyeka elektrolîtî ye. Û gelê qutabiyan pitirîya bi kar înanên bazirganiyên karlêkê oksan û lêkirdinewe xaneyên elektrolîtî bi kar tînin. Gelê qutabiyan, eger em bên vêrê berawirdiyekî werbigrîn di navbera xaneyên voltayê xaneyên elektrolîtî, ev vêrê jî me çend xalekê tên ku ciyawazîne di navbera her du corê xanan de. Xala yekê gelê qutabiyan, sebaret xaneyên voltayî wek serçavekî wiza karebê kar diket. Belê sebaret xaneyên elektrolîtî anod û katodên wê girêdayîne patriyekê yan her serçaveyekê wiza rastewxwe. Xala duê gelê qutabiyan. Karlêkê di oksan û lêkirdinewe di xaneyên voltayî de xwe yekî ne, anku erkê xanê bi mûcebî ne. Belê di xaneyên elektrolîtî de gelê qutabiyan karlêkên oksan û lêkirdinê ne xwe yekî ne, anku erkê xanê bi salibî ne. Xala siyê gelê qutabiyan. Di xaneyên voltayî de wiza kîmyayî diguherît bo wiza karebê, belê xaneyên elektrolîtî de wiza karebê diguherît bo wiza kîmyayî. Xala çarê jî gelê qutabiyan. Di xaneyên voltayî de anod salib e û kathod mûceb e, belê di xaneyên elektrolîtî de anod mûceb e û kathod salib e. Gelê qutabiyan, eger her du cemserên xaneyeka voltayî bi patriyekê ve hatine girêdan, bi şêweyekî ku kathod bi cemserê mûceb û anod bi cemserê salib ve girê bideyn. Elektron dê bi aristeyekî pêçewane zivirin û patirî xaneyê naçar diketin ku karlêka xwe pêçewane biketin û û her du cemser pêçewane bin anku anod dê bîte kathod û kathod dê bîte anod li vî demî xaneya me dê ji voltayî bîte xaneyeka elektrolîtî. Gelê qutabiyan, eger em bê li vîrê çend nimûneyeka ser xaneyên elektrolîtî werbigirîn. Nimûneyên berbelav gelê qutabiyan ew jî rûpoşîna karebê ye û şirovekirina karebayî ye. Destpêkê rûpoşîna karebê. Ew kiryara elektrolîtî ya ku ayonekê kanzayî tê de dihête lêvekirin û kanzayekî req li ser rûyekî diyarkirî dinîşît dibêjînê rûpoşîna karebê. Anku demê em kanzayekî rûpoş bikin kanzayekê dîtir gelê qutabiyan em bijne wê rûpoşîna Karebay ku ew dibîte xaneyeka elektrolîtî ku ev corê rûpoşînê me bi kar tînin bo berhengariya jengê bo kanzayên çalak. Gelê qutabiyan, da ku em biçin rûpoşînê bo kanzayekî çêkeyin me li vêrê sê mercên heyîn. Mercê yekê çi dibicîtin? Bijîtin ew kanzayê dê rûpoş keyin dê êxîne katodî. Bo nimûne me parçeyeka kanzayekê heyî me vêt em Rûpoş bikeyn bi kanzeyekê dîtir. Divêtin em vî parça kanzeyê bi xwe bixîne katodî anku cemserê salib ve yê patiriyê ve dê girê deyn. Mercê duê jî gelê qutabiyan. Aya me vêtin ew kanzeyê berî hingê me merem jê bi xwe rûpoş bikeyn me vêt em rûpoş bikeyn çi kanzeyê dîtir ew kanzeyê dê bo rûpoşînê bi kar înîn dê xîne cemserê anodî anku cemserê mucebê Patiriyê ve girê deyn. Mercê siyê jî gelê qutabiyan. Gêrawê xwe ewî kanzayê ropoşîn yê şiyana tonewê hey di xanê de pêdiviye bihête bi kar înan. Aya me çi corê kanzayê em dê bi kar înîn bo ropoşînê, em dê xêyeka wî înîn ya heliyayê di avê de dê di nav vê avê de helîn da me gêrawekê wî peyda biketin. Bi vî şêweyî dê xana me ropoşînê ya amade bîtin û kar ketin. Gelê xwe tabe. Eger em ê pirsyareka bîrkarî ser rûpoşîna karebayî şîkar bikê. Pirsyarek me heyt bijîtin, aya em dê şêyên kanzayî zînkî ib nîkilî rûpoş keyn? Da ku em zanîn aya dê şêyn yan ne gelê xwe tabiyan, rûpoşîna karebayî berî nûke me gotibû xaneyeka elektrolîtî ye. Û xaneyên elektrolîtî karlêkê di wayê oksanolêkirdinê ne xweyekî ne. Anku pêdiviya erkê xanê bi salibî derkevît. Eger erkê xanê bi salibî derket gelê xutabiyan, ramana wê ew e, em dê şên. Belê eger erkê xanê mucebî derket gelê xutabiyan, ramana wê ew e, em neşên. Verî gelê xutabiyan dest bigivît em zanîn ka kîj dibîte anod kîj dibîte kathod. Zînk dibîte anod yan jî nîkel dibîte anod em dê çawa zanîn. Me di ropoşîna karebayî de got bo gelê xutabiyan. Ew kanzayê em dê bi xwe ropoş keyn ew herdem dibîte Kathod. Anku me divêt em zînkê ropoş bikeyn nîkelî, zînk dê li vêrê bîte çi gelê qutabiyan? Dê bîte kathod. Dêv da gelê qutabiyan. Ew kanzayê em dê bi kar înîn bo ropoşînê ku em dê çîneka wî çêkeyn ser zînkê, ew kanza hemî gava dê bîte. Anod, ango li vêrê me diyar bû ka kîj anod e, kîj kathod e. Zîng dê bîte kathod û nîkel jî dê bîte anod. Li vêrê me cemserê xwe destnîşan kirin û me erkên her cemserekî jî yê karebayî yê hey em dişên bi xwe erkê xanê destnîşan kein da bizanîn ka aya em dê şîn zînkî rûpoş kein nîkelî yan ne. Erkê xanê dê bîte çi gelê qutabiyan? Dîbte erkê pîvanê yê lêkirdin yê katodî jê biçît erkê pîvanê yê lêkirdin yê anodî. Yê katodî çend e gelê qutabiyan salib 0.76 e. Jê biçît yê anodî çend e gelê qutabiyan salib 0.23 volt e. Salib 0.76 Salib lêkdanî salib dibîte moceb 0.23 encamê wê jî dibime derkevîtin salib 0.53 volt eve bi melvêrê erkê xanê diyar bû. Û gelê qutabiyan heger em bên sekeyînê îşaretê erkê xanê bi me çi derket? Salibî. Madem salibî derket mana wê em dê Şên, zînkî bi nîkilî rûpûşkî. Belê eger mucebî derketiba gelê xutabiyan em neşiyayn zînkî bi nîkilî rûpûş bikeyn. Gelê xutabiyan li vir jî me babetekê heye ew jî xaneyê têne barge kirin. Ew xaneyên ku têne barge kirin Karlêka kîmyayî oksanû lêkirina ya her du xaneyên voltayî elektrolîtî kom diketin. Anku demê xaneya bargegirî wiza kîmyayî diguherît bo wiza karebê anku demê dihête valakirin dibîte xaneya voltayî û demê xane dihête bargekirin wiza karebê diguherîtin bo wiza kîmyayî û dibîte xaneyeka elektrolîtî. Bo nimûne wek patirya trombêlê ya 12 volt ku anodê pêk têtin ji qorqoşimî û katodê wê jî pêk têtin ji oksîdê qorqoşimê çiwarî. Gelê qutabiyan, vêrî ji me babetê şirovekirina karebayî ya heyî. Şirovekirina karebayî çi ye gelê qutabiyan? Kiryara borandina tezoyê karebiya di nav xaneyekê de ku erkê xaneyê tê de sali bîtin û bibîte egera rîdana karlêka oksano lê kirdine we. Wiza karebê li vêrê bo rodana karlêka nebixwe bi kar dihêtin û û şirovekirina karebayî ji gelê qutabiyan girîngiyeka pêşesaziya mezin dest ve tînîtin bo puxtekirina gelek kanzan ji xavan bi kar dihêtin. Gelê qutabiyan vêr ji me babetê şirovekirina karebayiya avê ya hê. Şirovekirina karebayiya avê dibîte egerê karlêka xaneya ku tê de av heltweşîtin bo her du tuxmên haydrocînî û oksîjînî. Her wek di karpêkirina xaneya sotemenî de ku her du gaz xoyekî êk digirin û karebê berhem dînin. Ji ber hindê kiryar ya pêçewane di şirovekirina karebayiya avê de. Çikî dê ev kirdara di şirovekirina avê de dê nebixwe rîdetin çikî pêdivî bi wiza karebê ye. Gelê qutabiyan her wek me pişka duwê de gotî di xanê di voltayî de di xanê sotemenî Taybet, gaza haydrojîn gel gaza oksîjînî karlêka oksan û lêkirdinê rît da di nav berewa de û bi me av berhem tîna û digel hindê bi me teziwa karebê jî berhem dihat. Belê di şirovekirina karebayî de gerdê di avê dê lêk helweşin bo tuxmê haydrojîn û oksîjîn anku bo gaza haydrojînî û bo gaza oksîjînî digel hindê pêdivî wiza karebe ji ber hindê dê karlêka wê ya oksan û lêkirdinê nexweyekê bîtin û dê bite nimûnek ji xaneyên elektrolîtî. Gelê qutabiyan, demê em tezweka karebê navbireka avê de derbas bikin. Ger di avê de ku oksîjîn bargeyê salib de û haydrojîn bargeyê muceb êke. Oksîjînê bargeyê salib de du hêriş kete cem serê anodî yê muceb, li wêrê dê oksîjîn du elektrona berzeketin û dê me gaza oksîjîn peyda bîtin. Ev du elektrone di vê têla geyner de derbas bine cem serê katodî û li wêrê ku di gerda avê de haydrojîn bargeyê muceb êke û me du haydrojînên heyîn, Ev her du haydrocîne diçin van her du elektronên oksîjînî wergirin û di me gaza haydrocîna serbest peyda kin. Vî şêweyê gerda avê dê lêk helweşîtin bo gaza oksîjînî û gaza haydrocînî. Gelê otabiyan, vir jî me babetê berhemênana elemînyûmê hê bi şirvekirina karebayî. Elemînyûm yek ji ewan kanzayên gelek mişe tîfkilî erdî da. Kanzayekê çalak e lewma bi şêwê serbexwe nîne di sirûştî de bi şêwê oksîd di xavekî de heye dibêjinê boksayt. Û rêka berhemînana elemînyûmî jî bi rêka şirovekirina karebayî dibêjinê Hall Herold. Xavê boksaydî bi tenê oksîdên elemînyûmî tê danîne belku oksîdên elemînyûmî ne û oksîdên asinî ne û oksîdên silîkonî ne û oksîdên tîtanyûmî jî yên tê de heyîn. Li destpêkê divêtin oksîdê elemînyûmê ji oksîdên dîtir cuda bikin. Bi rêka çarekirina boksaytî bi haydroksîdê sodyûmê bo bi destveînana oksîdê elemînyûmê aviyê paqij Al2O3 yê avî. Çimkî NaOH karlêkê tenê digel oksîdê elemînyûmî diketin û piştî hingê dibû me oksîdê elemînyûmî anku elûmînayê paqij dest me kevîtin. Gelê qutabiyan dîv da elûmînayê paqij dihête têkelkirin digel kriyolîtê şil Na3AlF6 id 970 pilêt silîzî da id helênî di xaneyeka elektrolîtî da û ayonên elemînyomî dihêne lêvekirin digel anodê karbonî çike ew xana em kar tînîn anodê wê karbon e. Li wî demî ev ayonên elemînyomî demê dihêne lêvekirin bo kanzayê elemînyomî û elemînyomê şilbûyî çirtir e ji kriyolîtî û elûmînayê şilkirî. Ji ber hindê kanzayê elemînyom di binê xanê de dinîşîtin û da ku bi şêweyekê bi berdewam rabikêşîne ji derve ji vê xanê. Her wek evê hawkêşa li xarê ya berhemênana elemînyomî bi rêka şirvekirina Oksîdên elemînyomî. Gelê qutabiyan vê rêje me hatîne dîmayeke wana xwe ya evro heta waneka dîtir Xwedê gel hewe bîtin.